Jederne bizer opozisyona Suri ve Ragahandin Kusi Xuriya Türkiye 700 çekdarin cegundavarin Halebe derbasi Türkiye kirine. Ule deverin sinori beramber deverin Kurdili Kurdistan'a Suriye bicih kirine. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Suriye ama Mirovan Ragahand ku istihbaratên Türkiye bi basên Türkiye 700 çekdarin hevpeyman juwan re. Kut operasyona li dijî Efrîna Rojavayê Kurdistanê de beşdar bibûn, di Efrînê re derbasî Tirkî bûne. Û biriya lîwa Eskenderûn re, di nava xaka Tirkî re hatine veguhestin ji bo deverên sînorî bi rojhilatê Çemên Feratê re ango deverên Kurdistana Sûriyê. Li gorî Rewangeha Sûrî ku ew çekdar tevî çekên xwe yên sivik weku çeka Klaşinkofê hatine veguhestin û ew çekdar tên naskirin bi wergirtina pereyan ji sîxurên Tirkiyê tevî ku xelkê gundewarên Helebê û Dêrezorê ne. Li gorî pesna jêderên taybet, ew çekdar weku Murtezeq bi Tirkiyê re kar dikin. Jêderne bi ser opozisyona Sûrî ve di dema borî de ragihand bû ku sîxuriya Tirkiyê dergehê tûmarkirina navê çekdarên ku wê beşdar bibin, di şerê li ser deverên Kurdî de vekiriye. Di rojên borî de jî, jêderne taybet ji arkê re eşkere kirin ku Tirkiya bêhtir ji 2000 çekdar li deverên sînorî kom kirine û armanca wan ew e ku derbasî rojhilatê Çemê Feratî bibin. Liv û tevgera Tirkî li ser sînorê wê bi girê spî re ji alîkî ve û tevgera çekdarên bi ser peyedê ve û amadekariyên şerê Tirkiyê ji aliyekî din ve bû e cihê matirsiya welatiyên sivîl li Kurdistana Sûriyê û welatî matirsiya dubare encamdana ezmûna Efrînê tînin ziman.